Ela wek zêr e. Welleh Ela tiştek li dorê nîne. Ela 13 salî wî li Swêd e. Heva cinsiya wî ya. Heva cinsiya wî Swêdî ye. Heva cinsiya wî Swêdî ye. 13 sal li Swêd e. Sê cara derketî Qamişlo. Sê cara. Başa xaltê negotin sûcê dema ku girtin negotin sûcê wî çi ye? Yanî kesên ku ew girtibûn negotin çima kurê te Ela digirin? Ebeden. Xeynî ji me gotin piştî çûn Asayîş hatin. Me goya bo çi heye? Çima kurên birên? Kuro law çima kurên bê? Kurên tiştek nekiriye. Va cinsiya wî heye. Swêd hatiye. Go xaltîkê kî ji wa? Go istixbaratê jinê ne. Emn el qewmî ye. Î min go sebeb çi ye? Go ev tişkî nizanin. Baş e. Ala birê. Aha, dema ku hatibû girtin we qet çû ziyareta wî kir? Hûn çûne cem wî li hepsê? Ne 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 car kêra. Min deverek nehişt. Deh cara çûme mehkemê. Min got dexîlê qudera we bin. Bê ala el cem me ya. Ji vî çavê.